Ji bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal em ê îro bibin mêvanê Taxa Cum'ayê. Taxa Cum'ayê girêdayî navçeya Qamişlo ya. De ka werin em we bi hevdû re derbasî cem dayikê xwe bibin. Ka dayikê me di Taxa Cum'ayê de çi kar kirine wê ji me re behs bikin. Em we bi hevdû re em ê derbasî Taxa Cum'ayê bibin. Merhaba. Ehlen. Çawa tu baş? Wallah elhamdülillah. Sağ bin. Xwedê emrê we dirêj kir ji me re. Gelek spas. Em karin navê te nas kin? Emîne. Oy ser çavê. Ser serê min aleyh selam. Em herin hevala xwe jî nas kin. Ehlen û sehlen. Sağ be gelek spas. Ser çavê min. Merhaba. Ehlen û sehlen. Ser çavê. Sağ be. Em karin navê te jî nas kin? Navê min Ferîde ye. Oy ser çavê min ser serê min. Yek Emîne û yek Ferîde. Em jî kêfxweş in. Sağ be. Ser çavan hatin. Sağ be ez herme cem hevala Emîne jî ez ê vegerim cem te jî. Sağ be. Ji te vî jî. Ji xwe em jî kêfxweş in. Li vî milê me Ferîde, li vî milê me jî Emîne. Em jî kêfxweş in. Ez jî kêfxweş im ku hûn mala min in. Serê me bo bilind e. Wey sabê hûn jî timî her hebin û em hemû hevdu temam dikin. Sabê em jî hema pirsa xwe em dixwazin nas kin. Hevala me Emîne di taxa Cum'ayê de Çi kar kiriye? Tiştê ku te kirî werê bîra te. Tiştê min kiriye bi Xwedê min jî têra xwe kiriye. Bi Xwedê ez hatime cim'ayê şixilê di heyva ez li mala xezûrê xwe mam ez ciyê bûm. Ez ciyê bûm em ketine xanîkî de. Sê heyva min di wî xanî de man xanî dikir bi ser me de bikeve bi Xwedê. Me dûv re bi Xwedê her çar kelpîç me li derkê dibirîn. Me xurfek û heywanek çêkir ji xwe re. Em ketinê de. Em ketinê şixilê sê zarokê min tê de çêbûn. Piştre me ew xira kirin, me hin kedî çêkirin. Maşallah vê dî jî hemin tê de çêbûn. Ev teavî ne gelekî bi Xwedê. Ev çend sal çêbûn yanî? 40 sal çêbûn. 40 heye. Yanî ew xaniyeke li pîç jî hemî te bi destê xwe. Erê wela hemî me bi çirikî û dewlê ax dikişand û me bi serê xwe pûş tanî. Belê ka got nikaribî ez. Me pûş bi serê xwe tanî û me bina perûçkê da hev û me kelpîç bi destê xwe dibirîn û me av bi destê xwe dikişand. Erê wala. Û zarok jî Zarok jî elhamdulillah çar keçik û çar kurik jî me anîn û maşallah hemû jî zewecên zarokê wa hene û elhamdulillah tiştek ji me kêm tune. Ji mirina Xwedê pê ve me ûz tune wala. Xwe Teala emrekî Me tengayî jî dî û me fereyî jî dî. Belê rast e. Dibêjin piştî tengayî her fereyî. Elhamdulillah elhamdulillah şikir. Û karê çolê jî te. Karê çolê jî bi Xwedê emrê min 12 sal bû ez çûme şixul heta ez mêr kir. Ez mala kalkê xwe re diçûme şixul. Ji xwe dibêjin karê çolê nîskin, pemboa. Na ê me bexçe bûn. Em çûne bexçe. Mala kalkê xwe re ez diçûm. Wekî dî şixulê derve û cem xerîbe ez ne şixulî me. Û şixulê xwe jî em şixulî ne. Bi xwedî piştî me mêr jî kir me nîsk çinîn, me kemûn çinî, me bexçe diçû bexçe, me tevrik dikir. Dibê çi me kiriye. Destê te sax be. Ji xwe min hatin te nanê tenûrê jî çê dikir. Heta niha jî tenûra te dixew çê de. Elhamdulillah, elhamdulillah. Me ser tifkê jî xwedê xwarin çê kiriye, me cil şiştine, me zarok heşt zarok ser tifkê mezin kirin. Cilkê wa û şiştina wa û me jî zehmetî dîtiye. Xwedê emrê ya dirêj kir. Elhamdulillah bes em taba xwe nepoşime. Elhamdulillah ji xwe hevala Ferîda jî li kêleka me ye. Û te jî behsa karê xwe kir. Em her re cem. Hevala Ferîda. Kerem ke. Ji xwe hevala Emîna jî behsa karê xwe kir, kelpîç birîna, zarok anîna. Û karê çolê jî di heman demê de karê çolê jî bexçe, tivrik, her tişt. Her tişt me. Yanî bi hevdu re. Erê, Em ji we jî em jî wextê em keçik bûn me gelek te'b dît. Me kelpîç birîn, me xanî ava kirin. Pûş bû, tu bê nebê çol bû, me bes xwedî dikirin. Ê alemê bûm, bavê min xwedî dikirin. Me îşe dikir, zarokê bavê min hûr bûn, a mezin ez bûm. Û dewl bû, şirît bû, karebe wê çaxê tune bû. Em gelekî te'b dît. Û cem mala xezûriyê min jî em hatin, ew jî wed'ê wan feqîrane gelkî, ew jî xort bûn rebena û karê piya bû. Ji wextê heya wextê inca xwe eyşandibana. Xwedê li cem wan jî em nuh hatin wan nuh bîr kola bûn. Em cem wan me çikak jî kir û me rika jî kir û me sala ewil me hewa jî li cem wan kir. Xwedê ew jî dewl û şirît bûn, ew jî li cem wan karebe tune bû. Bela min tiştekî kişand, yanî gotina te bi şekir. Yanî lehca te dibêjim yê milê Dirbêsiyê ne. Herêmê xirbîyan. E em xirbî ne. Ji ber wilo min jî xwest ez pirs kim. Em îca em hatin vê dera cemala xezûrê min feqîra erd destê xezûrê min de bû erd ne pir bû. Tiyê min xort bûn em hatin vê dera wed'e ne misaed bû em hatin vê dera ketin hingarekê. Xwedê qey em salkê tê diman tê dineman em ketin xana û ji xankê derketin xankê. Uca xaniyê mala xezûrê xwe me kirî. Ji ana ez û wê bi ruh û can kînin. Em hevdû nebînin, em zêde ji hev hez dikin yanî gelkî em wek malekê in maşallah em û wan. Erê bi Xwedê gelkî te'm e gelkî dî elhamdulillah. Û çar lawkê min û sê keçik in. Me keçikek dayî û me Xwedê emrê û me di dijî li cem min in. Du lawik jî zewicîn û yek li Tirkiyê û vê dinê ji val cem e Xwedê xaniyê kirê deyî feqîr û ew jî hîn zarokî tune ne. Ê dinê du keçik û lawikekî wê heye. Erê bi Xwedê du xortkê min jî li cem me ne. Û bi Xwedê te'me gelkî dî heya tu bê bes me te'm dî. Xwedê wed'ê me jî ana bi Xwedê ne gelkî yanî misaede bes elhamdulillah hema bera hazir sax bin û em jî sax bin. Elhamdulillah hema bera Xwedê Teala vê êşê û vê herbê ji dinyayê hilîne hema bera em nan û avê bixwin hema mere mirteh bi hêja yanî welata yanî hema baş elhamdulillah hûn sax bin û em vê dîtina we gelkî kêfxweş dibin elhamdulillah û ser çavar hatinê û ehla û sehlen gelekî ser çavê me re hatine. Sax bê. Tu dibêjî ez û Emîne. Ez ê ez ji te re alîkar bim te re. Tu dibêjî ez û xwişka Emîne em zêde yanî li cem hev. Erê wela. Erê cengê hema ev tedî me xaniyê mala xezûrê tedî kirî bi xwedê em wek ruh bi ruh in yanî roja em hevdû nebînin jî em zêde ji hev hez dikin. Tê cem min tedî keçikê xwe jî dabûn ew tenê cana hat cem digot hey dê cem êvara dihat digot hey dê cem keçê sebira min nayê. Ez û wê zêde em ji hev hez dikin wela em jî keçikê me jî dihatin cem keçikê wan eyamê keçikek wan tedî keçik bû ê tedî çûbûn yanî em wan zêde ji hev hez dikin. Xwedê ana em bên yanî bên mala wan yanî em xwarin li erdê be em li ser xwarinê rûnê em li wan mûm dibin tedî çênabe her mal mele lê rûnê û yanî xwarinê çênabe em tên cana çayê dilê me bijên bê ka çayê ka qehwê ka mesel ka yanî xwarin te çi çêkiriye em yanî wilo li hev mûm dibin em wan zêde ji hev hez dikin erê wela ji hazira zêde nebê. Ji roja em hatine me wan me ti çîka hev nedîtî bi Xwedê gund jî cergî em hatine vê de camê ra giş ji me re qenc in û ji me re baş in. Tedî ew aşîtî ne em xerbî ne. Heya nebên malka xerbî em cana tiştek be bê bibin ji malka xerbî re. Min jî pirsa xwe kir min got milê herêmê xerbîya de herêmê aşîtîya de. Erê wala. Yanî çilo niha on yanî yan wê xwe bi ser xerbiya de kişandiye yan jî xwe bi ser aşîtiya de tezê de xwe daye. Na wala Tu jî weke xwe me ew jî weke xwe me. Na wala em û zilamê her du jî em xerbî ne. Erê ca ferqiya te dî feqîra yanî bi ziman ferqî heye bes wala erê. Bes wala ji hazira zêne zêde nebî yanî ji cergî van tişka ji serê van hasat em li vir in. Em elhamdulillah yanî camê ra qenc in cîranê me yanî ne îş rê ji wan na rê mervan in henûn in. Yanî cîranê me giş yanî tev ev gund giş yanî bi Xwedê me tim dereta wan nedî camê ra erê wela. Em jî dixwazin timî hûn di xêr û xweşiyê de em jî kêfxweş dibin yanî di cîranê hevdu Ser çava ehla û sale. Her du jî bi yek rihî di hundir wê her du malê xwe de jî her du mal jî kirine yek. Erê na wela elhamdulillah em ji qewla ku camê ra em wan zêde ji hev hez dikin wela. Ê vêca deqim ji ser wecihê te na. Deqim Xwedê ez gelkî Deqê te jî gelkî xweş kir. Ez gelkî ji wan aciz im jî ji aş qewla ku caran dê vê jê jî bibin ê bi Xwedê wed'u mer ne misaed ez caran dibên guneh ez dê min jê jî. Sawa ma li me jî. Ka ji me re bêje ji kengî ve ev deq ser wecihê te. Xwedê ji çûçkanî nayê bîra min li min kirine erê wele. Me tikek me tikek min bi zaro bû min li min kirine erê wele. Wê çaxê digotin hingî wan xweşik bûn hûn gewr bûn berê digotin ê spî ve mêda qal wan kir. Erê. Erê. Ev yanî hê tu biçûçk bûyî. Erê wele biçûçkanî li min kirine erê bi Xwedê. Erê wele. Ji xwe Emîna jî. Yanî ew bi zimanê eşîtî diaxivê, tu jî bê xerbîtî. Erê em ji hev fêhm dikin, erê em ji hev fêhm dikin. Xerbîkî jî û eşîtî jî hûn her du jî we eynî kiriye yek ziman. Erê. Erê em ser hev du jî nadin. Erê em ser hev nadin. Ez jî nika niqiba we xira Na em ser hev nadin. Ez bera we de me jî. Ez in her çime cem jî. Na wala em ser her çime cem jî. Na em zêde wallah elazîm em ji roja roj em yanî ji ser hev diarifîn em ji hev hez dikin erê wallah. Ela hê jî mihbeta we Xwedê ji we razî bê. Ez her me cem Emîna jî. Erê sax. Ez nû vegerim cem Ferîda. Ser çava lew sax. Saxê. Ji xwe yadê Ferîda dayikeke şêrîn e bi rastî. Wexta em bêjin yadê navê bernama me çanda dayikê em mecbûr in bê yadê. Ema em jî her sê teqrîben di emrekî de ne. Yanî bi rastî jî cîrantiya xweş xweş dem û dewrana ya dayikê me, pîrikê me bi rastî di vê kêlîkê de xwişka Ferîda anî ser ziman. Yanî em diçine malê hevdu û her tiştî jî bi hevdu re em dikine malek. Yanî em jî kêfxweş bûn bi rastî. Elhamdulillah. Bi zimanê aşîtî û zimanê xerbî Ferq naqe di nav hevdu de jî hûn ti astengiya jî nabînin. Em jî kêfxweş in. Caran baknê de bi xerbiyê. Erê. Ev ê texe cum'ayê. Em karin min pirsê xwe jî ji we bikin. Çend eşîrê wê ne? Wala eşîr Tiştê li ser zanin be yanî hema tu bênê ser ziman. Gelek eşîr tê de ne. Em ji ku zanin çend eşîr in. Yanî eşîrê xwe jî pir in. A zehf in. Tiştê werê bîra te çend eşîrê. Belkî zêdeyî 50 eşîrî tê de hene. Deka hema bi hevdû re hem eşîrna jî bidine naskirin ji bo temaşevana jî. Belkî ciyalmaza ji min bêhtir eşîra nas ke ez gelkî nas nakim wa. Yanî wê xerbî xerbî dine pêşiya eşîtiya ha. Xelbeyê wa şapiznî ne. Şapiznî. A tevî axayê gund şapiznî ye nîvî bêhtir şapiznî. Erê. A wekî dî vêce geleke dî hene ez nizanim wala. Ji xwe dibêjin taxa cim'ayê jî bê şînatiyê xwe, bi bexçeyê xwe, meştelê xwe, mezre'ê xwe tê naskirin. Çi keda we jî weke dayîk we çi ked tê de daye di vir de te behsa karê çolê kir, aşîf, bexçe. Me her tişt kiriye. Yanî em jî dimeyzên bi rastî bexçe jî me dîtin, me meştelê dara jî dîtin, me mirîşk, tenûr. Yanî em bêjin taxe ya, eme taxe jî ji gunda bûwe taxe. Yanî hê ew tişt li vê derê mane. Zehf in jî. Heta niha jî wî karî dikin. Xwedê bi nav gund e û yanî tê weke beled jî lê xwe gund e. Bes nêzîkî beled e xweş e jî. Sebra me nayê em çine ku derê em dibêne cim'ayê cim'ayê xweş. Belê. Û ji xwe tiştin pêşiya me ne jî. Em va jî ji we nas kin. Tu bixwazî zê alîkar bim jî bi te re. Em va jî nas kin hema tu Ez vekim. Tu karibê wa jî vekê û ji kengî ve ev cem te ne ji xwe keda destê te ne jî. Emrê ve belkî sih sal hene. Sih bîtir jî hene. Ev jî dikal mêjî ye. Belê. Ev te çêkiriye. Diya me çêkiriye. Diya te çêkiriye û cem te jî maye. Zikrane me hilandine. Hilandine û li ser li mêj dikin yan jî wekî Na na ê me li mêjê başqa hene ev me hilandine. Ev zikra we hilandine. Ev jî hiriye. Ev ya bavê min bû. Wala. Ev jî cilk sicada li mêj. Ev jî tiştek e. Ev jî bi xwedî nizam bê hev çi ye ev jî carkê rêzanê min piçûçik bû çûbû eskeriyê wilo hê wilo sîpek bû. Hat di du anî bû yek şikest yek bi hema ev jî hilandû. Ev ê ber ev ê ber behrê ne. Ev çend salê te li cem xwe hilandiye? Xwedî belkî 25 sal hene. Bîranîn ev jî te li cem xwe hişte. Wala 25 belkî bêhtir jî hene. Ev jî sewîlka. Ev jî û ev jî ev her du jî wî anî bû. Ev çi ye? Ev jî bûk e. Erê. Ev bîrayînê bîrayînê zarokê we bûne xort jî. Erê. Yanî we li cem xwe hiştine. Erê. Erê. Ji xwe ev jî. Ev jî bi xwedî ev jî kevgîr e, ew jî çemçik e, ev jî me ser destê xwe çêkirine em di xanî de ne ser. Ew dibêjin çemçik e. Çemçik bi çi re tê bikaranîn? Bi denare, bi cêrare. Cêrare. Yan jî taskek hebû, ew jî digotine çemçik, ji xeynî bi destik bû. Ew jî bi destik bû. Destê we saxê. Yanî ev jî we li cem xwe hilan ne heta. Ji xwe ev jî keda destê te ye. Ew jî me bi desta çêkirine lûfikin. Ser sîxekê tu çêdikî. Destê te saxê. Ev jî berîk in. Erê. Ev jî ser sîxekê. Erê. Hemû jî ser sîxekê. Xeyrî sîxkî nizan. Heta çi yanî hin dibêjin di şevekê de, hin dibêjin di şeva. Na na Hin roj dibêjin şevekê. tavêjin ew derê heta em liqayê dibin ê te di şevekê de xilas. Şev û rokê xilas. Min got ez çêkim. Destê te sax bê. Saxtir. Û ji xwe ev jî neqş e. Ew belgehek bû me vekirî. Belgehek bû û ne îzar e ev jî ev etemîn e. Etemîn. Destê te sax bê. Te her hebê ji xwe ew jî ew sewîl. Bavê te. Maneke xwe heye. Ev ê bûka bû berî şe pere û zêr çîk dikirin pere û şekir. Û berî bûk bigiha li erdê dixistin û zarokan da. Zaroka xwe zêr dikirin pere. Yan jî wexta dehya çê dikin heqîqa çê dikin. Ew jî heye. Ew jî dibêjin. Sewîl sadetê. Erê. Erê. Xeber hat. Destê te sax bê, te her hebê. Ji xwe te got me pirsa xwe nekir. Digotin tu hij teyrika jî dikê. Wala sihiş çi heywanê heywan bî sihiş. Heta niha jî tu wa xwe dê dikê. Sihiş wa dikim. Wala. Destê te sax bê. Tu bixwazî di dawiyê de. Wala dawiyê de. Silavê xwe ji kîr dişiyênê. Silavê xwe heme çi nasê got me nas kê silavê me li wa bê. Ser serê min ser çavê. Û Xwedê we teva biwefqênê. Û Xwedê her çar parça bikê kêfa me bênê û dilê me xweş kê. Wala ev çiqasî me dilê me nexweş e bi rastî. İnşallah wê dilê me. Bin Kurd hemî yek. Erê wala inşallah heme her çar parçe bine yek û dilê me xweş bibe. Em ne çar parçe ne em berê yek parçe ne. Em berê çar parçe bû. Hemû Kurd. Erê em hemû Kurd. İnşallah em ê hê bêhtir. Erê wala. Li xwe û Kurdîtiya xwe xwedî derkevin. İnşallah. Em wê xewnê heme bînin û berem bimirin. Em jî kêfxweş in em jî dibêjin. Ser çavê min. Dest û dilê we sax bê. Ser çavê min. Ser çava ehla û sehla. Gelek spas. Û çi însanê me naskê silavê me li wan e. Û çi însanê heye Xwedê bi wa re bê. Xwedê wa biwefqînê, Xwedê wa bistrînê. Kî bi? Sax bê. Ji xwe digotin dizanê çîroka jî te çîrok jî negot. Ciya Elmaza zanê berê. Te çîrok jî negot. Ez nizanim Xwedê şehed bê. Û silavê te jî gihiştin. Ciya Elmaza zanim tu bi Xwedê kî. Gelek spas. Yekê bêje Ciya Elmaza tu bi serê xwe kî. Ez ê çime cem. Ez ê çime cem. Ciya Elmaza zanê wallah ez nizanim. Gelek spas. Berê berê yekê bêje hîn zarok jî kurê te jî bînê. Gelek spas. Ez jî diçime cem yadê ji xwe tu jî rûniştî be. Ji xwe hevala Emîne jî xatirê xwe jî xwest, helwesta xwe jî da nîşandan. Em karibin ji te jî pirs bikin. Helwesta te, tu ji bo kar û xebatê hevala Emîne anî ser ziman û te jî eynî ew kar kiriye. Erê, erê wala me jî ew kar kiriye. Kar jek cuda tê yanî menekirin. Karê di herêmê we de û ê herêmê me jî ekî de naşibihê hevdu. A karê cudey ê hevala Emîna hin diçûne ser kona, bi pazare mijûl dibûn, dew dikelandin, dikeyandin yanî her tiştê ku li herêmekê naşibihê herêmê dîtirê. Karê we jî eynî ev kar bû, Ê me jî ev kar bû. Ê me jî min dew dikilam, min kulek didotên. Ev du sal e ez ba mala bavê xwe diçûm berriyê. Ez wê çaxîn cahil bûm. Min dew dikilam, me kulek didotên, me şîr germ dikir, me heyvan dikir, me dimeyand, sibê meşk bûn. Tedî ana nebûn, ana bûne xesale, berê meşk bûn, çatme bûn. Me hirî dişişt, me livîn girê didan, me doşek û çê dikirin, me lihêf çê dikirin. Dîsa giş me jî ew kar giş dikir. Erê walla. Kar gelekî me kir. Jixwe ew xwe karê we dikir jî û dibêjin dengê hevala Ferîda jî Dengê gelekî xweş e. Me jî me got ka em meyzênin, temaşevan jî li benda me ne û em jî meyzên ew deng bê xweşiya xwe heta çiqasî me pê bandor bin em jî li benda te ne stranekê ji me re bêjin. La wela strana ez nizanim bêjim wî. Tiştê hema. Stranê ê şixulê bav û kalê berê cana xaltîkek bavê min hebû cara ji me re digot em ji wan stranê wê elimîne. Got me got zilam derbas bû got ji bir got welleh tu neçû welleh tu neçû got min got bê lezer min got na welleh tu neçû got got min got ya ez strankê bêjim ya ji tê ji strankê bêje got min got ez li himber tu li himber. Kuro lawiko mane av niqutî ji kevrê mermer, mane keçik gewrê lawik esmer. Go wî jî go mane ez bi rêkê, tu bi rêkê, mane ez bi qutyê, tu bi mirêkê. Ê go de oxira te a xêrê bi xaltîkê here. Ev jî ev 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 li xeta wê me ji wê hilanî bû. Erê wela. Ev jî yanî hemû dibêjin tecrûbe ne, îşaret in. Ev îşaret in yanî wî ji cem xwe digot, wê ji cem xwe digot, ji fêm dikir. Lê stran stran çawa em ê em ê ji wî dengê te xweş em ê çilo hisa wa strana bikin. La strana wala ez nizanim bêjim. Ew îşareteke xwe hebû. Quran ez nizanim strana bêjim. Straneke kin jî bê em ê kêfxweş bin. Xwedî ez nizanim bêjim strana. Berê rastî me digotin bes ser bûka wan ana em nema zanim bêjin strana. Rêyeke biçûçik jî bê. Wallah ez nema zanim bêjim Xwedê strana ez nizanim bêjim. Aşîtî li derdorê me ne wê ca. Emîna ya dê û meşa te meşa qitikê Emîna ya dê û bera Şêx Mûş te hez bikê Emîna ya dê hela bi meş xwe li ba bikê Emîna ya dê û bera Şêx Mûş te hez bikê Emîna ya dê. Quran nizanim bêjim wela nizanim. Em li cem Yadê Emîne hatine, hatine cem Evela Ferîde. Ez nikarim lê jî vegirim ew jî bavêje ser te. Divê tiştê mayê jî tu bêjê. Tew kire qitikê jî. Keçê cana stê vê dera îca keçikê gî davê herkes qurbanê tê ji min bêjî îca jê ez bêjim. Wa tew kire qitikê jî me. Qitikê wî wela xwe min. Hingî jê hez dike. Xwe min qitike wela ji wê tê û gulekê yî. Erê wela. Ey destê we sax be. Sax be. Em jî kêfxweş bûn. Ser çavar hatine hala sale. Di dawiyê de bixwazê silavê xwe ji kîr dişênê? Wele silavê xwe me em ji tev dar dişînin û gelek silavê me ji dera dûr rê û ji gişa rê û îşala em ê xêr û xweşiyê ji wan jî bivînin û îşala wê dilxwazî çê bivê û îşala wê bi kêfî û xweşî bê ê dilê wan hebe veger ciyê xwe îşala wê vegerin ciyê xwe û xêr û xweşî îşala em ê hevdû bivînin û silavê me ji tev da rê û ji her çar perça rê îşala û îşala ê dinya xweş bivê hema derdê me dinya xweş bivê û ê dilî wî hebe veger ciyê xwe jî veger nav kufletê xwe û iyalê xwe. Erê wallah ya Rebî Xwedê Gelek gelek spas em jî dibêjin her hebin. Ser çavar hatinê û silavê xwe min li gişa dikin tev da silavê xwe ji gişa dişînin ser çavar hatinê û vê ev hatina we bi gelekî li cem me û ehla û sehla ser çavar hatinê. Em jî ji civata we têr nabin em dibêjin malî ava ser çavar me hinekî ji xwe re sohbet jî girt û me henek jî kirin em jî kêfxweş bûn em dibêjin her hebin malî ava gelek spas. Savê. Yadê merheba. Ehla sahla serçavan başin saxbê. Yadê min kare navê te nas bikim. Navê min Esma ye, Diyar Reşo ye. Wey ser çavê min ser serê min Yadê Esma. Yadê Esma em kêfxweş bûn ku em bûne mêvanê mala te. Tu jî bûyî mêvanê bername me çanda dayikê. Ser çava hatî, ser çava hatî û deriyê me ji hemkare vekiriya û ser serê min hatî. Ser serê min hatî û ser çava ehla û sehla. Bêhtir jî em dixwazin bêhtir Yadê nas kin. Yadê çi kar kiriye? Xwedê yadê ti kar ma tu şixulê berê ma weke gotiye em çûne pûş em me nanê tenûrê çê dikir xwedê berê xweştir ji niha bû me dermale digirtin me xwarina xwe çê dikir û wekî dî jî ez gelek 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 silava ji dayikê şehîda tim mame re dişkênim û gelkî em çikava dikin. Ser çavê min û ser serê min û ehle û sehle bi te ve û bi hemika ve ser çava. Yadê ji xwe te behsa kar jî kir, te behsa goştê dermala jî. Erê wela. Û te got berê xweş bû. Erê bi Xwedê berê xweş bû. Em vê pirsê ji dayikê xwe re yanî em carna dayik dibêjin dema berê heft xwezî bi dema berê. Dayikin jî dibêjin wela niha çiqa xweş e. Yanî em jî dikevine Yanî lêgerînekê de gelo çima berê xweştir ji niha bû? Xwedê berê, tu zanî çima berê xweştir bû? Berê ev qa meşakil nebûn. Yek mirtah bû li mala xwe. Xwarina çi xwarina hatiba ber te zarokêkî dixwarin. Cîlê niha. Her xwarinê qayîl nabin. Yanî cîlên hat bikê nekê nabê weke ê berê. Ê berê şebabê me feqîr bûn, zarokê me feqîr bûn. Êm sê kurkê me hebûn, çar keçikê me. Xwedê sax bê Rebî yanî me me digot me ningê xwe li gora xwe bavêjin weke gotî. Welhemdulillah Xwedê qedand û heta niha. Elhamdulillah. Tu pirsgirêk dernediketin. Yanî em karin yanî tiştê me yanî girt yanî şişê te anî ser ziman. Dema berê hevdu qebûlkirin bêhtir ji niha bû. Belê. Yanî çi ji malê hebana yanî bi hevdu re Çi ji malê hebana te danîbana vî va zaroka dixwar yanî ne digot çi me wela bila ne çi me te filan tişt çênekiriye te çi me filan tişt çênekiriye ne a. Yanî çi ba me dixwar em dirabûne ser xwe zarokê me ba ew ba em tev dema xweçika em çûne paleyiyê em çûne pûş me ka çêdikir heywanê me hebûn ê niha bi xwedê nehên ku heywanek werê hewşê herê wela. Hedê wexta em çûne paleyî ji xwe me paleyî rast a îsal mûsim jî îsal nîne nîne erdeke ziwa ye. Erê bi xwedê. Yanî wexta em çûne paleyê tenê dayîk bûn yan jî û û bav hevdû re Her keskî çû erdê xwe. A her keskî me bi xwe be nisbe ji me re em her keskî çûne erdê xwe. Erê wela me erdê xwe me paleya xwe dikir me nîskê xwe dihilandin me ceyê xwe genimê xwe dihiland. Yanî me ke hadiriya xwe dikir me digot sibe çile ye. Me genimê xwe dihiland ji bo nanê me ji bo mûnetê me ji bo çike me Yanî me çika xwe dikir. A. Û kaya xwe jî ji dibistanî re Kaya xwe me ji dibistanî re dihiland ji heywanê xwe re. Ji te re bêjim me savar dikeland. Ne weke niha me çû kîlwa dikirî. Me çemalek dikeland, me savar çêdikir, me hûrkê kutilka çêdikir, me yanî me her haziriyê xwe dikir. Em dibînin carna savar yanî par û îsal jî yanî em nabêjin ev mûsima li pêşiya me. Yanî ya derbasbûyî û ya berî jî gelek dayîka severê xwe li malê jî kelandin. Xwedê yanî zehmet bûye. Zehmet bûye niha tu rabê savar bikelînê di nav gundekî de zehmet bûye gelkî zehmet bûye. Biha bûye madî piçikî kêm bûye. Yanî serê malê pêşeşek ji wan dibezin û bi zor debariya xwe dikin. Elhamdulillah. Ya dê civatê dema berê ji xwe dibêjin heft xwezî bi dema berê û civatê berê. Civatê berê. Û niha jî hatin yanî bi rastî jî dayikên li kêleka hevdû rûniştibûn. Dayikên li vî milê şari'ê rûniştibûn. Dayikên jî li milê şari'ê dî rûniştibûn. Civatê wey dema berê çawa bû? Civatê me dema berê em timam li malekê digihane hevdû. Em timam cem hev dirûniştin. Me ti çikê me nebûn, ştexalîkê me xweş bûn. Ti yanî weke niha nebûna. Na. Xwedê berê xweştir bû. Berê xweştir bû, şixul le bikî bûn, te'bê le bikî bûn. Ê niha weke gotî her tişt cahiz e. Ha. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Ji xwe ya dê deqek li aniya te ye jî yek li vir e jî. Erê wala bi keç xalek. Dayika xwe dîr çêkir digot xwezka em jê biribana. Erê wala. Çima ya dê yanî xweşikin ser Xwedê em zarok bûn yanî. Erê yanî tu jî ji wan acizîn hene. Keç na xwedê ji wan aciz. Çima ez çima ji wan aciz. Erê. Dayikin hene heyvok jî va dereyana li berê jî. Na heyvok min tên kirine bes keç xaleka me hebû ez çûm me cem wan zarok bû. Bavê min piçikî min deyin bû, digot çi me te li xwe kiriye heram e. Wê me got wala me li xwe kir û çû. Herê û hinek xwe dixir gelkî li xwe dikir. Na na êm ev tenê ne. Saxê Rebî, saxê ez xweşbûna xwe dibêjim. Saxê gelek spas. Ya dê ji xwe dibêjim dibê tax û bajar yan gund û tax yan jî bajar û gund yanî Xweşiya wê nake û çawa digirine dest Xwedê be nisbe ji me re ê me em dibê ev der xweştir ji bajar e û ê bajar dibê ev der ew der xweştir e. Yanî her keskî bi wed'ê Her keskî bi wed'ê xwe razî ye yanî. Yanî ê me em bi wed'ê xwe razî ne elhemdulillah piçikî ji me re çile dibê zehmetî çile em nikarin derkevin. Piçikî ji me re dibê zehmetî lê wekî dî her keskî li mala xwe ye û xweşbûn e çêtir Em ê me sebra me li sûkê nayê. Bi rastî jî em hatin hemî bexçe ne, hemî şînatî Niha fêkiyê me hemû bexdûnsa me, cercîra me, her tiştê me ji bexçe ye. Em naçin sûkê, bi qîme xwe biya sûkê nayên û ava paqij. Çend rokî dî wê milûxiyê derkevê em jê tênin, em naçin ji beled nayênin. Yanî bi destê xwe û Arê wala. zanin li ku dê jî Xwedê ava jî çim di nav taxweş e. Bexdûnsê de dirûnim têra xwe baqa diçinim û tême malê. Belê. Erê wala. Hûn tê we jî hemî ji bexçê we yî. Erê wala bexçe ne a em çi ji bexçê xwe tênin em naçin sûkê yanî ê sûkê em em dibêne ne paqij. Erê wala. Te hûn tê xwe îsal yanî hemî jî te ji bexçê xwe yî. Erê wala me ji bexçê vir e hanî. Erê wala. Nafiyetê xwe Wê niyadê. sax bê Rebî Em jî kêfxweş ser bûn, çava rastî. ehla û sehla. Bi dayikê xwe re wexta ku em dayikê xwe dibînin. Erê Ji bê wala. xwe jî em ji we digirin. Em bêhna me jî fereh dibê. Temaşevan jî yanî bi rastî jî bi dayikê weke wa ew jî geş dibin. Ji bo yî temaşevana, ji bo yî dayika gotina te yî dawî Ser çi ye? çava hatî ehla û sehla. Sax bê Deriyê me gelek ji her kesî re ji we re û ji xeyrî we re vekiriye. Wey sax bê ya dê gelek Ser serê min û ser çavê min û Ser got min biyan çavê. bikin îşev jî li cem me Wey bimê bi hev sax bê ya dê wenisin. sax bê Wê qurban. sebra me bi hev werê. Wey Kêfa sax min bê. gelkî kêfxweş bûm bi hatina Wey we. sax bê Ser ser çava serê min. hatî. Sax bê Ehla û gelek spas sehla. ya dê. Em jî kêfxweş bûn. Em dibêjin malî ava te her hebê. Sax bê. Gelek spas ya dê. Sax bê ser çava. Gelek Ehla û spas. sehla. Ser çavê. Ser çava. Çûm di mala kala, mam û matîk û xala, bar bû kulûkiye, çûme ne berxûmiye, tiştî kal berxû pez, ne berî dayî ne birez, alik tirî minî reş, alik tirî yek jê beş, êvarê me hatin mala, me da matîk û xala, êvarê me hatin mala, me da matîk û xala, jiyana gunda xweş e. Mirov tûyî û geş e. Jiyana gunda xweş e. Mirov tûyî û geş e. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî me îro gera xwe li taxa Cim'ayê bi dawî kir. Hem bi dayikê xwe re me hevdîtin çêkirin, hem jî dayikê me behsa karê xwe kirin, behsa demê berê û roja me ya îro timî bexça ve mijûl dibin û em jî dibînin derdora me hemî bexçe ne bi rastî weke taxa Cim'ayê em jî kêfxweş bûn. Ji bo yî beşdarbûna we jî em we sipas dikin. Heta vê kêliyê we wextê xwe ji me re veqetan. Niha jî mê xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin niha jî bi xatirê we.